çağrılarımızda. Ben ilk sözü sevgili eş genel başkanımız... Komeleya Mafê Mirovan derbarê nêzîkbûna hilbijartinên giştiyên Tirkiyeyê da ku di nava civakê de şêwaza cudakar û nefretê nêbkaranîn ji aliyê desthilat û aliyên din yên siyasiyan ve biriya kampanyaya bi navê ji bo aştiyên bi hev re dest bi xebatekê kir. Di çarçoveya vê kampanyayê de li şaxa Stenbolê ya îhadê jî civînek birêve çû. Di civîna ku bi rêbaza Kursiya Azad çû serî de hevseroka giştiya Komeleya Mafê Mirovan Eren Keskîn rexne li netewên Yekgirtî û Yekîtiya Ewropayê girtin. Bi mebesta ku çavê xwe li cûre kiryarên li dijî azadiyê û şêwaza nîjadperestiyê ya Tirkiye digirin. Kürdistan'da yaşanan katliamlar, Ermeni ve tüm Hristiyan halklara yönelik... Li gel ku komûkujiyên li Kurdistanê qirkirina Ermenan û hemû gelên Krîstiyan qirkirina Dêrsimê plana şerq û îslahatê ya Rojhilat, biryarnameyan sansûr û mişextîkirinê rewşa awartê hemû hatine tomarkirin jî. Hin kesên xwe wekî sosyalîst û muxalîf bi nav dikin wekû ku ev yek hîç pêk nehatîne tevdigerînin û bi tî awayî behsa aştî û pirsa Kurd nakin. Nedeniyle hala sesimiz çıkmaya devam ediyor. Di çalakiya Komeleya Mafê Mirovan de ji nûnerên hedekî heta endamên Weqfa Aştiyê, dayikên Aştiyê û Şemiyê jî amade bûn. Wan jî bang li hikûmetê kir da ku di şûna şêwaza şer de şêwaza aştiyê bikar bînin. Wan da zanîn êdî civaka Tirkiye ji şer û cudakirinan westiye û pêdiviya vê coğrafyê bi aramiyê heye. Bu barış buluşmalarıyla ses olmaya, bir ivme kazandırmaya gayret ettiğimiz bir dönemdeyiz. Li dünyayê şer û pevçûn çûye ser asta herî me tirsîdar. Lê zêdetir îro li Tirkiyeyê em dibînin ku mafê mirovan têne binpêkirin. Li gorî berê herî zêde di serdema vê desthilatê de şer rûdan û civak ketiye nava tirseka mezin. Peyva aştiyê jî êdî bûye wek peyveke dijminan e. Li aniya desthilatê lewma pêwîst e daxwaza aştiyê bi dengekî bilindtir em bigînin desthilatan. Çalakiya Komeleya Mafê Mirovan ya bi navê em ji bo aştiyê bi hev re ne her roja îniyê wê li hemû şaxên wê bi beşdariya siyasetmedar, mafbarêz, komele, aştîxwaz û dam û dezgehên Mafê Mirovan li dar bikeve. û bê xwestin ku desthilat di dijî civakên li Tirkiye dijîn di gel êrişkariya nîjadî ne şêwaza cudakar û nefretê şêwazeke aştiyane bikarbîne. Da ku li Tirkiye dawî li şer û pevçûn, girtin û işkenceyan bê. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul.